Her tiştekî Pêxember aleyhî selatû weselam bêjte me em emrê Pêxemberî aleyhî selatû weselam cêbecê keyn. Her emrekê Pêxember aleyhî selatû weselam me diketin. Hejîkirina me bo Pêxemberî aleyhî selatû weselam ya wesa bêt em emrê wî cêbecê keyn. Sakine Îmamê Omar pisyara Pêxemberî kir, Boçî ez pitir ji nefsa xwe jî hez te bikim? Piştîngî Pêxember aleyhî selam gotê, Yanî vê tu pitir ji nefsa xwe jî hez min bikey. Îmam Omar pisyar nekir. Nîqaş nekir. Boçî û çawa û ji ber çi û pa filan kes wisa ne. Ekser xilas. Îmamê Omar teslîm bû. Boçî hecîkirina wî bo Pêxemberî aleyhî selatû weselam ya wisa bû her tiştekê Pêxemberî aleyhî selatû weselam got bû bi heqî. Ekser Îmamê Omar da çiket da teslîm bîtin. A eva bû hecîkir. Gelê Misilman ka em bihên hecîkirina xwe bi helsengînîn. Erê em jî dihosayîne beramber emrê Pêxemberî aleyhî selatû weselam. Erê dema hedîtheka Pêxemberî bihêtin, emrekî Pêxemberî aleyhî selatû weselam bihêtin, erê em jî ekser guhdariyê bo dikeyn. Bêjinê semî'na we ata'na me guh lê bû, me guhdarî kir û me emr cêbecê kir. Yan jî dibêjinê pa filan kesê û gote he. Pa filan şêx xwe dibêjte he. Pa filan kesî ne ho kiriye he. Pa handî me dîtî me yê ho kiriye he. Ne gelê misilmana. Hecêkirina me eger ya hosa bêtullahê hecêkirina me ne ya dirist e.